Dema xweş be bînerên hêja îro 20 Sibat 2021 ji rojan roja şemiyê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên ku li seranserî cîhanê ro dane me hewl bidin di nava 20 deqeyan de ji we re pêşkêş bikin. Li cîhanê hêzên serdest careke din têne pêşberî hev Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden bi awayeke eşkere gef li Rûsê û Çînê xwe ro got, Amerîka vegeriya. Her wiha heman bang ji Ewropa û NATOyê jî derket. Serokên Yekîtiya Ewropayê û Sekreterê Giştî yê NATOyê Stoltenberg li dijî Rûsya û Çînê banga têkoşîna hevpar li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê kir. Careke din nîşanê. Di demekê de ku li dijî pêkanîna şer peyam tên dayîn, careke din nîşaneyên derketina şerekî mezin xwe da hêzkirin. Di Konferansa Ewlekariyê ya li Munichê de peymanên gef û gur li pêş bûn. To kick off today's discussions, we. America is back. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Joe Biden bi awayekî eşkere îşaret bi Rûsya û Çînê kir û got, Êdî Amerîka vegeriya. Biden yê riya vîdeoyê beşdarî konferansê bûyî anî ziman ku demokrasî ne tiştekî ku bi şaştî derkeve. Divê biparêzin, bi hêz bikin û nû bikin. Divê em piştrast bikin ku ev ne biryareke dîrokî ye, lê ji bo avakirina xeyalên xwe riya herî baş e. Biden bal kişand ser têkoşîna li dijî DAIŞ'ê û pê de çû. Pêwîst rê neyê dayîn ku çeteyên DAIŞ'ê careke din li Rojhilata Navîn, Ewropa, Dewletên Yekbûyî yên Amerîka yan jî cihekî din werin gel hev. Derbarê pêşbaziya di navbera Washington û Pekînê de, Serokê Amerîkayê da xuyakirin ku wê ev zehmetî derbas bibe. Ji bo vê yekê jî îşaret bi girîngiya hevkariya di navbera Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Yekîtiya Ewropayê ya li dijî Çînê de kir. Biden Rûsya bi hewldana lewazkirina NATOyê tawanbar kir û ew weke gefa herî xeter ji bo heman hevbendiyê bi nav kir. As our first line of defense, we need a broader, more integrated. Sekreterê Giştî yê NATOyê Jens Stoltenberg jî li dijî vê yekê helwesta xwe diyar kir û got, Rûsya û Çîn ji bo biryarên xwe dixwazin qanûnên nû binivîsînin. Stoltenberg, Serokê Konseya Yekîtiya Ewropayê Charles Michel û Seroka Komîsyona Yekîtiya Ewropayê Ursula von der Leyen bi riya vîdeo beşdarî konferansa li Munichê bûn. Stoltenberg diyar kir, di nava salên dawî de di navbera Ewropa û Amerîkayê de fikarên cuda derketin, lê pêwîst e niha tifaqeke hîn xurtir ava bikin. It's a great initiative to bring together again transatlantic partners to discuss the great challenges. Serokê Konseya Yekîtiya Ewropayê Charles Michel bi bîr xist ku 75 sal in di navbera Amerîka û Ewropayê de hevkariyeke xurt heye. Werin em hevalbendiya xwe ji bo cîhanek hîn xweştir bixin navend. Careke din bi xêr hatî Amerîka. This is why we in Europe just built our recovery package, Next Generation EU. Seroka Komîsyona Yekîtiya Ewropayê Ursula von der Leyen jî anî ziman ku tevî nexweşiyê Çînê karî di 2020 an de jî bi pêş bikeve. Von der Leyen diyar kir ku Rûsya hem li hundir hem li derve qanûn binpê kirine. Ji ber vê yekê îşaret bi girîngiya hevkariya di navbera Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Yekîtiya Ewropayê de kir û daxwaza xurtkirina hevkariyê kir. Thank you very much. I think we have time for one last and brief question, and I'd like to go to the issue of trade. What are your Li paytexta Efxanistan Kabilê gel bi dengê rêzê teqînan şiyar bûn di sê teqînan de pênc kesan jiyana xwe ji dest dan û du kes jî birîndar bûn. Li paytexta Efxanistanê vê sibehê sê teqînên cuda pêk hatin. Li gorî agahiyên polîsên Kabilê dane li her sê teqînan de pênc kesan jiyana xwe ji dest dane û du kes jî birîndar bûn. Berdevkê polîsên Kabîlê Fêrwês Flamerz ragihand ku teqîna yekemîn saet heştê sibehê li riya Dar Aman rû da û du kes birîndar bûn. Teqîna duyemîn piştî 15 deqîqan li herêma Kartperwana rû daye û di encamê de sê kes mirine ku yek jê jin e. Teqîna sêyemîn di saet deh û nîvan de li herêma Dehboriya ya Rojavayê Kabîlê rû daye û di encama teqînê de du kes mirine. Heta niha ti hêzek û aliyekê berpirsyartiya van teqînan li xwe negirtiye. Bilê her bi pêşketinê li Efxanistanê em dewam bikin, Wezîrê Parastinê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Lloyd Austin diyar kir ku ew stratejiya xwe ya li Efxanistanê bi baldarî lêkolîn dikin û got, dibe biryara Donald Trump ya vekişîna tevahî leşkeran ji Efxanistanê pêk neyê. Lloyd Austin wê yê weke şefê Pentagonê ku civîna xwe ya yekemîn li dar xist, li ser welatên şer lê heyî agahî da. Austin anî ziman ku wê li van welatan bi hevalbendên xwe re hevdîtinan bidomînin û got, Em ne hikûmeta Afxanî û ne jî NATO matmayî nahêlin. Wezîrê Parastinê yê Amerîkayê îşaret bi peymana aştiyê ya navbera Talîban û hikûmeta Afxanistanê de kir û diyar kir ku divê danûstandinên peymanê dewam bikin. Ji ber hîna li welat rêjeya tundiyê di asteke bilind de ye. Rêveberiya Joe Biden têkildarê peymana Sibata 2020 ya bi Talîbanê re lêkolîn dike. Piştî vê lêkolînê wê rêveberiya welat biryarekê bide ku heta Golanê wê 2500 leşkerên xwe ji herêmê vekişîne yan na. Lloyd Austin anî ziman ku di encama lêkolînê de biryar çi dibe bila bibe wê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê di mijara vekişînê de lezê neke û bê disiplîn wê venekişe. Berê bînerên hêja ji Efxanistanê em berê xwe bidin parzemîna Afrîkayê. Li Afrîkayê jî di nava rojên dawiyê de metirsiya derketina şereke mezin yê di navbera Sudan û Etopyayê de xwe daye der. Her du welat hevdu bi dagirkirina xaka li ser sînor tawanbar dikin. Lê tişta ku dide xuyakirin ew e di navbera Etopya û Sudanê de êdî gefxwarin gihaya astekê ku şer di her kêliyê de dibe di navbera her du welatan de rû bide. Sudan yek ji welatên herî sereke ku dikeve aliyê bakurê Etopyayê û xwedî coğrafiye xwedî erdnigariyeke per mezin e ku niştecihên xwe bi qasê 42 milyon kes li Sudanê heye lê li Etopyaya ku sereke jî bi qasê 112 milyon niştecihên xwe hene û di demên dawiyê de ji meha mijdarê çarê mijdara 2020 û heta di nava meha dawiyê de jî di navbera herêmên Etopya û Tîgreyê bi xwe de şerek lê derketibû. Bi sedema koçberbûnê jî êdî rewşa li Etopyayê ber bi aloziyê ve diçû û Sudan jî ji vê yekê qet nerihet bû ji ber ku şêniyên ku koçber dibûn yekser berê xwe didan aliyê Sudanê. Di heman çarçoveyê de weke di ser ekran jî me dayî diyarkirin ku derbaskirina sinor êdî weke gefeke herî mezin ya di navbera her du aliyan de hatiye kirin. Êdî rêveberiya welat ya Sudanê artêşa xwe ji bo herêma Faşka vediguhêze û bi vê yekê re jî dixwaze Li herêmê careke din serweriya xwe bide avakirin. Ev serweriya ku were avakirin jî wê ka ji aliyê Etopyayê ve çiqasî were pejirandin hîna nediyar e ji ber ku heman bertek û nerazîbûn yên ku ji aliyê hikûmeta Etopyayê ve jî derdikevin her ku diçe hîna tundtir dibe. Bangawazî ji bo vê yekê geleke zêde têne kirin lê heta niha hikûmeta Sudan di pêkanîna armancên xwe yên li ser vê yekê de bi biryar e. Herî dawî Sudanê bi daxuyaniyekê ji bo Neteweyên Yekbûyî ragihand ku ew şerekê li hemberî Etopyayê naxwazin lê herêma ku mijara gotinê ya ku dikeve di navbera sînorê başûrê Sudan û bakurê Etopyayê de weke herêma xaka welatê Sudanê dibe were dîtin û herî dawiyê jî Sudanê di 29 Kanûna 2020 de beşeke sereke ji vê herêma ku qala wê tê kirin jî desteser kiribû û êdî serweriya xwe ya li vê herêmê jî bi awayeke. eşkere anîbû ziman. Herî dawî Etopya li hemberî hemû kiryarên ku li ser xaka sinûr pêk tên nerihet e, bi aciz e, hêrsa xwe tîne ziman û herî dawiyê jî Wezareta Karên Derve ya Etopyayê bi daxuyaniyekê hewldanên Sûdanê ya li ser sinûr bi awayeke tund şermezar kiribû û dabû diyarkirin ku bi derketina şereke di navbera Sûdan û Etopyayê de ev wê rewşa di navbera her du welatan de bide xerakirin û heta ji vê yekê jî wê ti alî nekaribe sûdê bistîne ji ber ku encama şer wê wêranî, talanî û hejariya di navbera her du welatan de hîna jî zêde bike û Etopya li ser vê yekê dibêje artêşa Sûdanê dibêje herî dawî û bi zext û pratîka xwe dide xuyakirin ew ê bi şerekê li dijî Etopyayê bide destpêkirin û Leşkerên Sûdanê jî bi pêkanîna şereke muhtemel ya ku li dijî welatê Etopyayê xwe dide diyarkirin. Ev rewşa li herêmê di navbera sinûrê Etopya û Sûdanê de bû ji ber ku di her kêliyê de dibe şerek li navbera aliyan de derbikeve û alozî û nakokiyên ku hene yên ku bi dehê salan e dewam dike ji niha û pê ve jî xuya dike wê hîna zêdetir bibe. Ji Etopyayê vê carê em hema berê xwe bidin di Afrîkayê de dewam bikin û berê xwe bidin Lîbyayê. Nûnerê Netewên Yekbûyî yê taybet ji bo Lîbyayê John Kobis li Bîngaziyê bi fermandarê Artêşa Nîştimanî Xelîfe Hefter re civiya. Civîn li navenda biryargeha Artêşa Nîştimanî ya li Bîngaziyê pêk hat. Nûnerê Netewên Yekbûyî taybet ji bo Lîbyayê li ser civînê daxuyaniyek da û wiha got, Ji bo hilbijartina 24 ê Kanûnê ku wê li welêt pêk were nîqaş hatine kirin. Bal hate kişandin li ser girîngiya van hilbijartin û pabendbûna bi encama wê re. Her wiha biryara agirbestê ya 23 ê Cotmeha 2020an hate bibîrxistin û ji bo derxistina hêzên biyanî û kirêker ji welat jî hatiye nîqaşkirin. Kobîz doh bi Serokê Dîwana Bilind ya Hilbijartinê ya Lîbyayê Îmad El Sayih re civiya û li ser hilbijartinên ku wê dawiya 2021 an de pêk were. Nûnerê Neteweyên Yekbûyî li ser xebatên ji bo amadekariyên hilbijartinê agahî wergirt. Hêjayî bibîrxistinê ye di encama civîna 5 Sibatê li Cenevê hate lidarxistin de hikûmeta demkiya Lîbyayê hate ragihandin ev hikûmet wê heta hilbijartina 24 ê Kanûnê welat birêve bibe. Belê her heman çete û şerê ku li Lîbyayê li gelek welatên din jî dewam dike li hemberî vê yekê metirsiya herî zêde jî çeteyên DAIŞ'ê ye. Wezîra Parastinê ya Fransayê Florence Parly hişyariya zindîbûna çeteyên DAIŞ'ê da û got, Çeteyên DAIŞ'ê careke din xwe bihêz dike û li dijî vê pêwist e di çarçoveya hevpeymana navdewletî ya li dijî çeteyên DAIŞ'ê de şer bê kirin. Parlamenterên Fransî jî ji welatên Rojavayê xwestin ku welatiyên xwe yên zarok yên li kampên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bistînin. Parlamenteran xemsariya welatên xwe ya li ser mijarê jî rexne kirin. Çeteyên DAIŞ'ê di nava bêdengiya cîhanê de careke din xwe komî ser hev dikin. Ev yek ji niha de bi xwe re metirsiyeke mezin daye avakirin. Monsieur le délégué général pour l'armement, mesdames et messieurs les. Wezîra Parastinê ya Fransayê Florence Parly di derbarê têkoşîna li dijî DAIŞ'ê de axivî û got, Di nava hevpeymaniya navdewletî ya dijî DAIŞ'ê de, Fransa welatê herî mezin yê duyemîn e. Ji ber wê, me firokeyên xwe bi awayekî daîmî li Urdunê bi cih kirine, da ku bi riya komkirina wêne, zanyariyên îstîxbaratî û pêkanîna êrîşan, xizmeta hevpeymaniya navdewletî ya dijî DAIŞ'ê bikin. Her wiha Parly da zanîn ku ji ber têkoşîna li dijî DAIŞ'ê hîn xurtir bi rê ve biçe, wan keştiya bi firoke şandine herêmê. Li gorî me, girîng û pêwîst e di çarçoveya vê hevpeymaniyê de li ser şerê dijî terorê dewam bin. Ev di demekê de ye ku duh Franseyê keştiya Charles de Gaulle ji bendera bajarê Tolonê ber bi sînorên avî yên Kendavê xist tevgerê da ku beşdarî şerê dijî DAIŞ'ê bibe. Wezîra Parastinê ya Fransa sedema şandina keştiyê ji herêmê re jî bi zindîbûna DAIŞ'ê ve girê da. Li aliyekî din, di kampên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de jî malbatên DAIŞ'iyan metirsiya zindîbûnê zêdetir dike. Tevî gelek caran bang hate kirin jî welatên Ewropî ji bo ku welatiyên xwe yên çeteyên DAIŞ'ê û zarokên wan bistîne tiştekî nake. Yek ji van welatan jî Franse ye. ku 200 zarok ên welatiyên wî li van kampan in. Parlamenterê Fransî Pierre Laurent û senatorê komînîst Pierre Moral Alhossier bang li hikûmeta welat kir ku bi kêmanî zarokên çeteyan ku welatiyên Fransî ne bistînin. Wekîlan ji hikûmetê re name şandin û parlamenteran xwestin ku li berjewendiyên zarokên xwe were fikrandin. Fransa heta niha 35 zarokên welatiyê xwe ji kampan girtine. Fransa heta niha 35 zarokên welatiyê xwe ji kampan girtine. Piştî hişyariyên zêde Serdozgeriya Giştî ya Dadgeha Navneteweyî Fatou Bensouda ragihand wê der wê darazekê derbarê dagirkirina Tirkiyeyê bo Bakurê Qibrisê de derxînin. Bensouda anî ziman ku ew ê berê demê wîlayeta wê ya 16 Hezîranê bi dawî bibe, darazeke derbarê dadgehkirina Tirkiyeyê ji bo Bakurê Qibrisê de derxînin. Endamên Qibrisê li Parlamena Ewropî Kastos Mavrides jî li dijî niştecihên Tirkiyeyê yên li Bakurê Qibrisê doza rakirina rêkxistina Sahurta Haydn a nebûna hikmiya ku bi ser Îsraîlê ve ye. Rojnameya Jerusalem Post li ser zimanê rêveberiya Short Haydn da zanîn ku Fat Bonsoda tevî xwestek û hişyariyan nêzî heft sal in peywendiyên girêdayî dadgehkirina Tirkiyeyê ji bo Bakurê Qibrisê paşguh dike. Haydn got, Hebûna Tirkiyê li sêgoşeya bakur ya girava Deryaya Spî niştecihkirina herî bêfeyde ya serdema nûjen e. Tê payîn meha Adarê, Netewên Yekbûyî ji bo pirsgirêka Qibris û Derya Spî, Qubrisiyên Tirkiye û Yûnanî tevî Yûnanistan û Tirkiyê li hev bicivin. Serokê Muxalîfên Rûsî Aleksî Navalny piştî vegeriya Moskovê û hate girtin êdî her li ser rêya dadgehê ye. Herî dawî îro dadgeha Moskovê careke din daxwaza Navalny ya ji bo serbestberdanê red kir. Dadgeha Herêmî ya Moskovayê yê li daxwaza Navalny ya rakirina cezayê wî yê sê salan qebûl nekir. Dadgehê tenê cezayê girtîgehê yê pêşî bi qasî şeş mehan kêm kir. Her wiha Navalny ser vê mehê jî ji bo şertên berdana bi kontrol binpê kiribû, du sal û heşt meh ceza lê hatibû birîn. Ev ceza jî bi îdiaya ku Navalny sala 2013an pere xwaribû hatibû cezakirin. Muxalîfê Rûsî ji dadgeha herêmî ya Bokşaynî ye xwest ku cezayên xirab bike û serbest were berdan. Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê hefteya derbasbûyî daxwaza serbest berdana Navalny kiribû. Kremlînê biryara Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê bi bêqanûnî pênase kiribû. Piştî girtina Navalny li seranserê Rûsya xwepêşandan hatibûn lidarxistin. Di encama destwerdana polîsan de nêzî 11,000 xwepêşandêr hatibûn binçavkirin, ji van beşek di encama dayîna cezayên bi pere û beşek din jî bi cezayên di navbera 15 roj heta heft salan de hatibûn cezakirin. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi awayeke fermî li Peymana Avhewa ya Parîsê vegeriya. Yek ji sozên rêveberî ya Serokê Amerîkayê Joe Biden ya di dema dewrgirtina erkê serokatiya de dayî vegera li Peymana Avhewa ya Parîsê bû. Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Antony Blinken bi daxuyaniyeke nivîskê vegera welatê xwe li peymanê ragihand. Blinken diyar kir ku di civîna dualî û piralî de ji wê mijara avhewayê bêxin rojevê û wiha got, Ji niha û pê de mijara avhewayê wê qet nebe ji rojevên asayî. Di polîtîkayên hundirîn û derve de wê ev yek bibe mijara me ya herî sereke. Blinken da zanîn ku wê Biden beşdarî lûtkeya lîderan di 22 Nîsanê de pêk tê jî bibe. Nûnerê Amerîkayê taybet bi avhewayê John Kerry di konferansa Munihê de axivî û got, Beriya sê salan zanyaran ji me re anîbûn ziman ku ji bo xelasbûna ji encamekê herî xerab 12 sal hene. Sê sal derbas bûn û neh salên me mane. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres jî da xuyakirin ku wê aboriya keskahiyê zêdetir kar bide çêkirin û herî zêde wê ciwan ji vê yekê jî sûdê bibînin. Serokê berê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump Hezîrana 2017an ragihand ku wê ji peymanê vekişe. Çarê Mijdara 2019an jî bi awayeke fermî ji peymanê vekişiyabû. Serokwezîrê Spanya Pedro Sanchez li dizî li dijî xwepêşandanên ji bo serbestberdana rapçî Pablo Hasél daketina qadan bertek nîşan da. Pablo Sanchez anî ziman ku çi dibe bila bibe tundî nayê pejirandin. Tiştek nikare tundiyê rewa bike. Tundî ne azadî lê êrişeke li dijî demokrasî û azadiya kesekî din e. Wezîrê Karê Hundirîn yê Spanyayê Fernando Gerard Marquez jî li dijî tundiyê bertek nîşan da. Lê her bi vê yekê ve girêdayî piştevaniya xwe ya bi destwerdana polîsan ya li dijî xwepêşandanan jî anî ziman. Lê ya li ser erdê xuya dike li dijî xwepêşandêran li Spanya tundiyeke zêde pêk tê. Şeva din di roja çaremîn de careke din xwepêşandêr li kolanan bûn. Di serî de li bajarên Katalonya li Spanya xwepêşandêr ji bo serbestberdana Hasliyê 16 Sibatê bi hinceta bêrêzî li dijî malbata qiraliyetê kirî hatî girtin jî pêk tê. Berê bînerên hêja me hewlda di nava 20 deqeyan de bûyer û geşedanên herî sereke û balkêş were pêşkêş bikin. Heta careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.